rabûm tê civîna berxwedanê de milbimil zarokên niştîmanê re ez di nava dilê şer û têkoşînê de Serê xwe didim di rêya axa Kurdistanê de Hilgirê ala sonra şehîdanım Çemê xurtê biharê me bêhn vedan tune rawestan ez diherikîm sekn û rawestan tune ez pêlên serhildêrên deryayê aramî tune Eger ez azadî nejîm jiyana bin dest ji bo çi ye ez qîrîniya bo beliska berfaçiyê me Şerê kada şer û serhildanê me her bihês bi dengê xwest dilê dijmindir civînim nişkêvan Wek dara zinara kevnarim li çiyayên bilind Ez bazê bêtirsim firîna min her bilinde Wek birûsk û girmîniya ewrên biharê mez Ez dengê bilindê ana me li ser çiyan Ez hêviya êsîranim di zindan û tariyê de Ez axîna daykîm bixemim li ber goran Keske sorên piştî baranê me ergîn Bê tirs û xof ez diçim pêşta her gav Gêrîna min dihejîne bircên dijmin Ez ronahiya sibehê me piştî şevareş Ez awaza bilûra şivan